Silav hevalan. Ev e careke dî em hatine digel we ve bo şerhkirina hindek hawkêşînliyên Excelê. Berê em dest pê bikin YouTubeê me subscribe bike û vê ceresê aktîv bike di her vîdeoyeke em belav bikin li dest te diyar bitin. Vîdeoya me evro dê ser hawkêşa count bit û count A û count blank. Li vêrê me ev teybileyê hey dê hawkêşa count li ser vî teybilî kar înîn. Bo nimûne me hindek kelûpel yên heyn, ev kelûpelên pêş çavên we diyar û li vêrê bihayê firotina her kelûpelekê di vî teybilî de li beramberî navê wan diyar e. Li vêrê karê count çi ye? Eger em hez keyn bizanîn di vî teybilî de me çend xane heyne jimare tê de hatîne nivîsîn. Bo nimûne li vêrê nehat firotin, li vêrê bo nimûne dabeşî zîro ye, li vêrê xalî ye anku evan bo min nehejmêrit. Li vêrê count dê çawa bi kar ênîn. Dê encam li vêrê çêkeyn. Wekî hûn dizanin destpêkê yeksan e. Piçek sayzê fontî mezin bikeyn. Li vêrê yeksan e. Count û di kivanekî vekeyn yan jî li vêrê bo me pêşîniyar diket. Bo nimûne eger ez hez bikim di double clickekê lê bidem dê bo min li vêrê yê te hilbijartin. Li vêrê dibêjin value êk tu şê vê her cihekî tu hez kî bibê. Value êk û value du anku jimara êkê û jimara duê û kata du mahiyê. Bo nimûne li vêrê berî em ser tableê tatbîq bikeyn. Eger em binivîsîn êk êk êk. Û kivanê bigirîn û enter li vêrê dê bo me encamî sê dide me. Ji ber çi? Çimkî me sê jimare yên daxil kirîn. Eger em li vêrê binivîsîn x û êk êk û li vêrê enter bikeyn dê li vêrê jimara du dete me anku ew pîta x me daxil kirî nayê te hejmartin. Tenê dê ew êne hejmartin yên jimare. Li vêrê em dê ser vî teybilî tetbîq keyn. Di vê hawkêşê delete keyn. Careke dê nivîsîn yeksana count. Li vêrê dê rêncê teybilî destnîşan keyn. Ez hez dikim ji vêrê ta vêrê bête hilbijartin ka ez bizanim di van xana de çend jimare tê de heyne. Dê kivanê girîn û dê bêjinê enter. Li vêrê jimare 4 da min. Eger em bên hesab keyn li vêrê me jimareya hey. Li vêrê text e nayê te hejmartin. Li vêrê vala ye ew jî nayê te hejmartin. Li vêrê jimarek û li vêrê jimarek ev e du ev e jî nayê te hejmartin. Li vêrê jî jimarek ev e sê û li vêrê jî ev e çar. Anku çar jimara me di vî teybilê de yên heyn li vêrê encam çar da me. Bo nimûne eger em êkê delete bikeyn yekser dê encamî sê dide me. Yan jî eger em bo nimûne li vêrê jimarekê binivîsîn yekser dê encamî çar li vêrê dide me. Ev hawkêşe çar dide nivîsîn, dê li vêrê bo nivîsîn yeksan e. Çek sayzê fontî mezin bikeyn. Yeksan e count ji vêrê ta vêrê kuvanê dîkirî enter. Ev e ev vî şêweyî dê te nivîsî. Li vêrê karê wê çi ye? Anku bo şilo vekeyn. Tenê ew xanên jimare tê de hebin dihejmêrit. Li vêrê karê wê me bo li vêrê nivîsî û encamê li vêrê û ka çi şêwe dê te karîne. Ev e sebaret count. Li vêrê me hawkêşeke diya hey dibêjinê count A. Karê count A çi ye? Li vêrê karê count A ew e ku hindî xaneke tiştek tê dihat bide nivîsîn, eger xwe spacek jî bitin dê te hejmartin tiştekê tê dihatiye nivîsîn. Eger text bit yan jimare bit yan her tiştek bit tenê vala nebitin dê bo me hejmêrit. Bo nimûne li vêrê yeksan e. Yeksan e count biborin count A û li vêrê dê tab lê deyn da bo me bi helbijêrit. Li vêrê bo nimûne eger em êk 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 daxil keyn ku vanê bigirîn û enter dê bo me li vêrê encam sê dede me. Eger em biguherîn vê yekê bikeyne X bijîne enter dîsa dê sê dede me. Çunkî karê wê ew e tenê tiştek tê da hebit dê ête nivîsîn ne ku tenê jimare bin eger jimare bin yan text bit yan eger xwe hêma jî bin. Bo nimûne dê vê li ser vî tableê tetbîq keyn dê vana jê beyn û li vêrê pêş destpêka tableê ta dûmahîka tableê destnîşan keyn û bêjinê enter. Li vêrê encam şeş da me. Eger em bên hesab keyn li vêrê jimare ye durist e yek li vêrê text e jî dê hejmêrit ew du ev e vala ye nayê te hejmartin ev e sê ev e jî jimareke dabeşî sifirê kirî lê dê ê te hejmartin û li vêrê jî û li vêrê jî anku bûne çend êk du sê çar pênc şeş li vêrê encam şeş dame anku durist e. Li vêrê tenê tenê ev xane ya vala nehate hejmartin. Bo nimûne li vêrê eger em êkê dîlê dikin yekser encam bite pênc. Eger em hêmayekî jî da binivîsîn bo nimûne ev hêmaya enter yekser dê bo me hejmêritin. Yan jî bo nimûne li vêrê eger em hêmayê dolar daxil keyn dê bo me hejmêritin tebîî. Tenê eger dîlê dikeyn nayê te hejmartin. Ev hawkêşa çawa dê te nivîsîn dê bite yeksan e count A û me gotî ji vî tableê ser vî tableê tetbîq ke ku vanê bigire enter. Li vê rê de tu bizanî şêwê wê çawa dê te nivîsîn bi vî şêweyê dê te nivîsîn karê wê jî çi ye li vê rê dê bo nivîsîn. Her tiştekî di xanê de bête nivîsîn dê te hejmartin tenê neye vala bidin. Wekî berînoke me bi we diyar kirî. Ev e jî sebaret count A. Me gotî karê count we kopî keyn vê bira xwe vedanê. Me gotî karê count Tenê ew xanên jimaretê de hebin te hejmêrit, li vêrê her tiştekî di xanê de bête nivîsîn dê te hejmartin, tenê vala nebit. Li vêrê sebaret count û li vêrê sebaret count A. Mulahazeke dî ye biçîk ser count A. Bo nimûne eger ez hez kem bê ku em hawkêşê bi kar bînîn rêkek ya hey dê bi me diyar ketin ka çend xane nemayne vala an ku tiştek tê de hatiye nivîsîn. Li vêrê ka çi table ez hez kem bizanim dê destnîşan keyn bo nimûne ser vî tableî dê li vêrê destnîşan keyn. Li vêrê dê bi me nivîsît count û jimara wê şeş e taban ev count A ye her tiştekî di xanê de hatiye nivîsîn. Lê dê bi me li vêrê diyar ket count û encamê wê şeş e wekî vêrê bo me encam diyar kirî count û li vêrê şeş bo nimûne eger em vêrê delete bikeyn li vêrê bide pênc eger em carekeyî destnîşan bikeyn li vêrê dê bo me kete pênc. Eger tu hez keyî. Hawkêşê bi kar bînî, tu şî li vêrê bi kar bînî û eger tu hez key tenê bizanî ka çend xane hatine bi kar înan bêyî ku tu hawkêşê bi kar înî dê bi vê rêkê diyar key. Hawkêşeke dî me heye dibêjinê count blank. Karê vê hawkêşê çi ye? Ew xanên vala dimînin bo me hejmêrin. Yanî çi di xanê de bête nivîsîn nayê te hejmartin, tenê eger vala bit dê hejmêrit. Bo nimûne li vêrê divê hawkêşê li ser vî tablê tetbîq keyn. Li vêrê dinivîsîn yeksan e. Count blank dê kivanekê vekeyn û dê vî tablê destnîşan keyn li vêrê kivanê dê gîrî dibîjinê enter. Li vêrê bi tenê encam êk da me. Ji ber çi? Çunkî me bi tenê li vêrê êk xana valaya hey. Ew jî ev xane ye. Tenê ev e vala ye. Eger em vê tiştekî da binivîsîn, bo nimûne 5 yekser encamî dê bo me kete 0. Yan jî eger em vê dîlê dikeyn, yan vê dîlê dikeyn hindî xaneke vala bitin dê bo me hejmêritin ka sercemê wan xanên vala dê bide çend li vêrê dê bo me kom ket û encamê dumahîkê dete me. Ev hawkêşe çawa dê te nivîsîn li vêrê dê bo li vêrê dê bo nivîsîn yeksan e count blank ew cihê tu hez key ser tatbîq key dê destnîşan key dê kivana xwe girî dibîjî enter bo piçek mezin keyn jî li vêrê ev hawkêşe ye yeksan e count blank û li vêrê encam bo me sê dana û ka karê wê çi ye dê bo li vêrê jî nivîsîn. Li vêrê count blank tenê ew xanên vala dihejmêritin wekî berînoke me bo gotî û li vêrê count a me gotî her tiştekî di xanê de bête nivîsîn dihejmêrit tenê vala nebit û li vêrê jî tenê ew xanên jimare tê de hebin dihejmêrit. Dê bo van jî kopî keyn rex wan vedanîn de ew jî pêş çavên we bin. Bi vî şêweyê. Ev ew her sê xane count, count a, count blank. û li vêrê jî em hatine dûmayîka vê vîdeoyê. Eger we pisyarek ser van her sê hawkêşe hebitin, hûn çê bi me di komênta de binivîsin ka pisyara te çi ye û înşallah dê bersiva we dey. Û eger tu hez key em berdewam bîn wek piştevaniyek bi me, vê vîdeoyê like bike û digel hevalên xwe share bike, YouTubeê me jî subscribe bike heta em û hûn û vîdeoyeke dî bi xatira we.